Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Nehcül Enama Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî ku bi Kurdî nivîsandiye tev de eqîde ye, bawerî ye, zimanê Kurdî bi helbestî nivîsandiye. İnşallah em ê beşeke jê bixwînin. Tu guhdêre nutq û beyana fesîh Ji bo farz û eynan e merdê melîh. Go îman û îslam û sewm û selat li ser malî daran e hec û zekat. Li ser tac farzan e ey nûrî can bizanê tu erkan û şertê divan. Heçî hukmê şer'ê tu muhtac dibê ji bo zanîna wî dê munqad bê. Tu îmanê baweriya dil bizan, mutî bûne îslam bi zahir bizan. Welêkin qeyek bê yekî nabitin, Muslimanî bê her duwan nabitin. Tu manayê şehdê go bawer bikî, telefuz eger qadirî pê bikî. Ji kufrê tu bêşe xwe xaric dikî, welî aslê dînê tu hasil dikî. Wekî go digel wê emel jî bikî, tu îman û îslamê kamil dikî. Manî ji bo wî ev in guh bidê, tu mebûdê bilha tu nîj bil Xwedê. Îca em ê hinekî jî mana wê, şîroveya wê em ê bikin. Ev behsa ferzul eyna de ye. Mebhesul furuzul eynî ye. Behsa ferzul eyna di îslamê de ferz heye. Yanî tişta ku kirina wê mecbûr e. Ferz e, em mecbûr e bikin. Yanî kirina wê em bikin pê xwe de xêr dibin û got terk bikin em dev jê berdin wê ferzê newên ne cih em pê gunehkar dibin. Ferz ev e. Êdî ferz du qism in. Ferzul eyn hene ê ku her kes bi xwe divê ku bi şexsê xwe bike, kes ji dêl kesî ve nikare bike, ew ji dêl kesî ve nikare bike. Lê ferzul kîfaya hinek ji dêl hinek gava karin bikin. Yanî yekî kir guneh stûwayê dî radibe. Rojê pênc wext limêj ferzul eyn e. Her kes bi xwe divê ku limêja xwe bike. Rojî girtina heyva Remezanê ferzul eyn e. Her kes bi şexsê xwe divê ku Remezana xwe rojiya xwe bigire. Rojî girtin, zekat, hec ferzul eyn in. Tesettur û noxmandina pîrekê ferzul eyn e. Lê hinek hene ferzul kîfaye ne. Weke niha cenazeyek di nav misliman de çêbû, yek yekî şexsekî tenê herê wî cenazeyê bişwê, kefen bike û li ser mêj bike û wî defin bike, van her çar wezîfe bêne cih, guneh stûwayê dinê radibe. Lê ku kes neçêbû wî cenazeyî bi eleqa xwe pê neyûnê, hemû kesê ku pê hesiyane pê gunehkar dibin. Haydî, tu guhdêre nutq û beyana fesîh, ji bo ferz û eynan e merdê melîh. Guhê xwe bide wê xeberdana fesîh û xweşik. Ev xeberdanê niha, ev gotinê niha ku em ê bêjin ji bo yî ferzul eyna ye. Ey merdê melîh yanî xortê delal û xweşik û spehî û bedew. Ferzul eyn. Yanî tişê ku her kes bi xwe divê ku bike. Go îman û îslam û sewm û selat yek jê îman, bawerî, limêj, îslam, rojî û li ser maldarayê hec û zekat. Li ser manîdarana hec û zekat. Li ser ta ji ferzana ey nûrî can. Ey nûrê cana li ser te ferz a, bizanê tu erkan û şertê divan. Divê ku tu şertê vana, riknê vana zanibê, şertê îmanê, şertê îslamê, riknê îmanê, riknê îslamê, şertê limêjê, şertê rojiyê, şertê zekatê, şertê hecê, riknê vana. Limêj bi çi xira dibê, rojî bi çi xira dibê, îman bi çi xira dibê, îslam bi çi xira dibê. Te şertê va jî danibê. Heçî go, heçî hukmê şer'ê tu muhtac dibê, ji bo zanîna wî dê munqa dibê. Yanî ku hukmekî şerîetê ji te re hewce kir, ji bo wî zanebûna wî tu mecbûrî xwe bitewînî, îtaetê bikê. Teslîm bibe xwe bielmîne de. Tu îmanê baweriya dil bizan. Zanibe ku îman baweriya bi dil a. Îman di dil de tu bawer bikî. Mutî bûne îslam bi zahir bizan. Û îslam jî ew e ku zahir tu teslîm bibî. Tişta ku Allah Teala gotiye bike bike, tiştê ku gotiye neke neke. Welêkin qeyek bê yekî nabitin. Muslumanî bê her duwan nabitin. Yek bê yekî nabe. Yanî ne îman bê îslam dibe û ne îslam bê îmanê dibe. Muslumanetî bê her duwa çênabe. Tu bawerî anî, ê dibe ku tu ji emr û fermanê Allah Teala teslîm bê. Tu teslîm bibe, tu limêj bike mîsal. Tu rojî bigire, lê baweriya te bi Allah nebe, bi cenet û cehenemê, bi roja qiyametê, pêxemberê û kîtaba wî nebe, dîsa çênabe. Tu manayê şehdê ku bawer bikê, telefuz eger qadirî pê bikê. Mana şehadetê bawer bike û ku tu karibê jî zimanê te hebê tê pê telefuz bikê, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ez bi qelbê xwe bawer dikim û bi zimanê xwe îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin ku em jê re îbadet û taat bikin ser serê me qanûn û nîzama çêkê. Tu kesî wilo nîne ji Allah pê ve. Û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye, pêxemberê wî ye. Tiştê ku ji cem Allah Teala aniye em teva qebûl dikin. Ji kufrê tu bêşe xwe xaric dikê, welî aslê dînê tu hasil dikê. Ha hingî we te gote kelîma şehadetê, te bi zimanê xwe got û bi qelbê xwe jî bawer kir û te pê emel kir, tu xwe ji kufrê bêşek û şibet xwe derdixê û te aslê dînê xwe jî, bingeh û temela dînê xwe jî te ava dikê. Wekî got gel wê emel jî bikê, tu îman û îslamê kamil dikê. Êdî tevlî vê ya got te emel jî kir, êdî hingî tu îmana xwe û îslama xwe tu tekûz dikê, kamil dikê. Manî ji bo wî ev in guh bidê, Tu mebûdê bilheq tu nîj bil Xwedê. Ha maaniya şehadetê ev e guhê xwe bidê de got tu mebûdê bi heq ji xeyrî Allah Teala nîne. Mebûdê ku mo jê re îbadet dike. Îlah, la îlaha. Yanî ez tu îlaha, tu mebûda qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Îlah maneyê wî çi ye? Yê ku emr û fermana li mo bike û mo jî emr û fermanê wî qebûl bike, îtaatê jê re bike. Yanî yê ku hakimiyetê dike. Yanî qanûn û nîzama çêdike. Ê ev heqê qanûnçêkirinê, heqê îlahtiyê yanî îlahtî mana qanûnçêkirin, emrkirin û fermankirin, yasaxkirina tiştine û serbestkirina tiştine li ser serê însana ev îlahtî ye. Ev heqê Allah tenê ye. Ha ji xeyrî Allah Teala îlahna batil û sixte hene. Ne ku nînin. Divê ku em wan îlahê batil û sixte em red bikin, înkar bikin, em bê la. Îlah zehf in. Ji xeyrî Allah Teala îlah yanî ku qanûn û nîzama çê dikin zehf in lê em waneka red dikin. Mesela layîqliq, demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm evan partiyê siyasî, layîq, demokrat, orgut û dewlet evana divê hakimiyet, egemenî, qaysiz, şaxsiz bila ji millet re bê. Ê Allah Teala dibê înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet, rêveberî, yönetim, qanûnçêkirin, serbestkirin û yasaxkirin ji Allah tenê re ye. Mana la ilahe illallah ev e yanî. La ez qebûl nakim îlaha yek yöneticikî, yek rêveberekî, yek hakimekî, yek qanûnçêkerekî ez qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Van îlahê sixte teva red dikim. Rebê alemê dibê wela yuşrîku fî hukmî eheda. Allah ti kesî di hukmê xwe de di hakimiyetê de nake şirîkê xwe. Rebê alemê dibê ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin. Çêkirin jî ji Allah tenê re ye. Çêkirina kaînatê û tiştên navbera kaînatê de. Erd û asîman. Wel emru emrkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ye. Bila bi Allah re bila hinekî dî emr û fermana çênekin. Dijî emr û fermanê Allah Teala bila kes emr û fermana ser serê însana neke. Ê ku bike û dibê taxût heddê xwe derbas kiriye. Lewra Allah Teala dibê li ser erda min heqê hakimiyetê û rêveberiyê ji min re ye. Firewnê Misrê digot ez îlahê we me digot ez Rebbê we me. Êdî Allah Teala Mûsa pêxember û Harûn pêxember her du birayê hev bûdû bûn. Şiyan got îzaba îla Firewn e. Hene cem Firewn înno taga. Lewra Firewn heddê xwe derbas kir. Tuxyanî kir. Xwe kire îlah, xwe kire Reb. Yanî xwe kire rêveber û yöneticî. Heqê rêveberkirin û yönetima miletê Misrê kire destê xwe de. Goya Mûsa bila Rebbê te li îşê asîmana mêzênê û ez jî ez ê li rêveberî û yönetima îşê miletê Misrê û ser wê erdê mêzênim. Allah Teala vê qebûl nake. La îlaha îllallah Muhammed.